Niştineke rêkxiraweka civakê sivîl e derbara piştevaniya mafên kirêkara û sendîkayên wan ka çend azad in û xizmeta vê çînê dikin ya kirêkara. Çunku hestê te kirin ku ev qeyrana darayî ev e çend sal e fermanber nayêne damezrandin, berê xelkiyê ketiye şûlî, karî, yê serbixul, kompanya li cihê dî, vêca ev e tiştekê gelekê baş e. Taybetî hindek yasayê heyîn yê karî, mafên kirêkara yê têda heyîn ed gelek baş in jî. Nûnerê Rêxirawa Aştî û Azadî li Duhokê bo Badînan Satê ragihand, me daxwaz ji layanên peywendîdar kiriye da ku çareyeka temam li vî kertî bikin û eger çare nehêt kirin dibît rêjeya hejariyê ji barê xwe pitir lê bihêt. Belê me hemî layan yê daxwaz kirin rêveberiya desteberkirina komalatî daman îctimaî ya gel me berhev e ewan li dîv çavpêkeftinên me gel wan lijnekê hey ser hemî projat geriyên ku tekîd ji li hindê dikin ku ev kirêkarê henê xwe biçîtin damî bike daman îctimaî bi xwe dirust biketin ku sibehî xwe de neket her rûdanek serî bihêtin da mifadar bijîtin ji xanenişînkirinê. Xudankarek jî dibêjîtin, tanha ne sendîkayê û ne layanên şûle jî xwe li karê kirêkarî nekiriye xudan û zêdetir bi hez diketin. Dê gelek car te bi xwe berê nûke gotî, gelek car kombûna li ew diya li semînara xwe ev kombûnê mezin dê nekin dibêjin dê filan tişt dikin, filan tişt dikin, filan tişt dikin û dê rên mayê hêne danan dê xilas bin. Bes ya şim ve hemî bi te bes qelem û sewereqe car bijin hibr ala lwereq. Me gelek iqtirahat dê deyîn bo kirêkara ku ka heqê wa çi ye û bi heqê xwe bizanin, pitir pitir xol bi wa bihêne vekirin, pêr pitir wa rewşenbîr kin, pitir ev bi xwe mafê xwe bizanin. Çunku eger tu eke kirêkar bi xwe mafê xwe nezanit, ma ez dişim îhtîmalê te'dayiyekê lê kem an dê nexweşiyekê lê kem. Bes eger ew kirêkarî bi xwe mafê xwe zanî, hiqûqê xwe zanî, wê gavkê ez jî neşim çi te'dayiyê lê bikem an zordariyekê lê bikem. Li gor amara Desteya Amara Herêmê jî li Herêma Kurdistanê rêja hejariyê û bêkariyê zêde bûye. Sîrwan Mihemed Serokê Desteya Amara Herêmê di daxuyaniyekê de ragihand, di demê du salên borî de rêja hejariyê li Herêma Kurdistanê ji 9 sedê bo 12 sedê zêde bûye. Got jî, di heman dem de rêja bêkariyê ji 7 sedê bo 13 sedê zêde bûye. Li gor wê amarê nû derdikevît berawird bi sala 2012 heta 2014 rêja hejariyê li Herêma Kurdistanê bûye 90 sedê zêde bûye. Ji Duhokê bo Badînan Saet. Hatî Samî.